Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Emma ba'du gelî bisurmana çawa dê rabiye nivêja spêdê. Ev pirsyara henê gelek gelek cara dubare tête kirin û gelek kesê tey bo rabîneveya nivêja spêdê arîşeka mezin hey. Ez narabime ve an ya bi zehmet e an dê çend cara bar kem ez narabime ve ev axivnê tenê. Em dibêjin ewil car zî bin ve. Zî bin ve. Bes zî nivistin ne ev e ewil car zî bin ve. Zî nivistin êk ji nuqteyê reîsî ye bo rabîna nivêja spêdê. Ya duyê jî bo xwe bar bike ke te diçek hebî nimûne bihey bar bike bo her saeta te bivêt bar bike biîznîllah tu dê 5 deqa berî hingî rabiyeve. Çawayî dibêt bi ez hemî roja bar dikem bes ez narabime ve. Ez dibêjime te bar ke Bes tu yê rast be gel hindê. Gel Xwedê rast be û fi'len eniyeta te bila Rabbî nevebîtin. Û tu yê rast bî di vê çendehe de ku te divêtin tu Rabbî ye ve. Çi guman û şik tê de nîne, tu dê Rabbî bêy mecal, ebeden. Tu dê Rabbî. Çêdibîtin 5 deqa, 10 deqa berî hingî jî dê Rabbî ye ve. Bî delîl. Çend ca seferey te li ber bûye, sefereka xweş, te vê ya biçiyê, tu berî wextê seferê, Saetekê rabûye ve. Bo çi? Çunkî ya giring e, da heval min nehêlin. Da ez nevemînim ji wan a. Da ez jî di wextê xwe de rame ve, tu dê bînî tu wext da tu rabûye ve. Ev e jî digel Xwedê rast be, biîznîllah tu dê rabûye ve. Biîznîllah tu dê rabûye ve. Û dua jî bi xwe gelek ji Xwedê Teala bike ku Xwedê harî te biketin tu rabûye nivêja spêdê. Çunkî men sallel fecre fî cemae fehuwe fî zîmmetîllah. Yê nivêja spêdê biketin ew ê di zîmmet û parastina Xwedê Teala de. Çend musîbet û karesat dê hebin wê rojê dê êne serê te tu dê ye parastin biîznîllah. Tu dê yê muweffeq û serkeftî bît wê roja xwe de çunkî te nivêja spêdê ya kirî. Lewma giringiyê bidene nivêja spêdê û van rêka hemiya bi kar bîn dahîn bişên Rabbine nivêja spêdê û elhemdulillahî Rabbîl alemîn.